ویلیام کلوز لستودیوی خوا لباجار مالبو لویلایت کالیفرنیا ئامێرێ چەنگێ گوناوێوێ ئەرث هارپە دژەنت û têlên wê bi dirêjehiya 10 mîtran li ser girê pişt mala xwe ve girêdayîne. Yekem car ku min ev çenge çêkir, min serekê têlê bi tehteke nihalê ve girêda û serê din bi aliyediyê nihalê ve. Di rastiyê de ev amîre Earth Harp wek alavek siruşt ye. Bi ramana wê yekê bû ku me sirûş li ser erdê kire alavê mûzîkê. Ew dikare vî alavê jenînê bixe nav canteyekê û bo her konsertekê bibe. û li gel hunermendên dî li hola konserta yan jî li deverê bijenit. Min serê têlan bi binê avahiyê mezin yê şanûyê li bajarê Şengehay vekirin û serê dî bi dimahiyê ve ku ji 52 qatan pêk dihat û em çûne nav lîsta Guinness ya rêkora cîhanî da. Şkandina rêkora dirêjtirîn têla Amîran bi dirêjehiya 300 mîtran li sala 2014 bû ku li Singapur bi dest keft. Williamê nêzîkî 100 amîrên jenînê çêkirîne. Ew dibêjit ku hindek ji hindekan baştir kar dikin, lê hemî wek çenga min bêhempan e. Bi nerîna min gelek hestiyar e û xweş e bû xelkê ji ber ku dengek bihêz ji têlan têt û ew hejê dikin. Ew dibêjit dengê wê bihêz e. Wekî wê yekê ku qeftek têlan di nava tibilên te dabe. Her wekû senfoniyê ye lê dengekî xweştir heye. Ji kemancê û temborê xweştir e. Tamekî bêhempa têda ye. Dengê mûzîkê ji alavên nû yên jenînê li nav xweza û cihên vekirî xweştir dibe.